Belavbûna wêne û vîdeoyên hindek eşîretan, taybet eşîretekê li Bexdayê li nav torên civakî êdî dengvedaneke hosa mezin çêkiriye ji ber ku tête dîtin ahengê digêrin, dilxweş in bi kuştina kiçeka eşîreta xwe yan jî zarokeka eşîreta xwe ya temen 15 salî. Wêne û vîdeo li torên civakî hatine belavkirin. Me li Rûdaw li gel layanê Wezareta Navxwe, polîsan, berpirsên navçeyê axiftin xwe dîr digirin ji axiftin û daxuyaniya li ser evê mijarê. Ev zanyariyên bi destê me ketîn, zanyariyên çalakvanên jin e, zanyariyên perlemanteran e, li gel zanyariyên rêkxistinên parastina mafê mirovî ne. Ev e dîmenên ahengêranê ne yên Hejmareka kesan, zelaman, gencan bi kuştina kiçeka 15 salî ya bi navê Kewser Beşar El Hisêcawî hatiye kuştin ji ber ku red kiribû şî bi pismamê xwe biketin. Li dîv gotina şahat halekî ev kiçe bi zorî daye pismamê wê sereray ku wê red kiribû bi aşkira gotibû min nevêt şî kem. Li gor zanyariyan şeva çarşembî li saet êkî şevê Piştî nîva şevê yanî ji mal derketiye. Xêzana wê zanî êdî nemaye li mal, ewan dest bi lêgeriyanê kir roja paştir aşkira kir ragehand ku ya berze ye. Paşan li nav xizm û kesên xwe de hindek çîrok û tohmet çêkirin bi navê paqijkirina namûsê. Pişîngê gotin ku li gel gencekî reviyaye, ew heval û destgîr û xoşewîstê wê bûye, xweştiviyê wê bûye. Peywendî bi eşîreta wî gencî kiriye, gotiye kiça me radestî me bikin û piştî ku ew ê eşîretê jî kiç radest kirî, birine devereka dûre dest li wê rê bi amadebûna çend kesan weke şahid bo şîştina arê yan jî dibêjine xesil ar bo şîştina nav û namîsa xwe ew kiçe kuştine. Dibêjin ku piştî kuştinê leşê kiçê hatiye şêwandin yan jî temsîl bi cise hatiye kirin. Ev e zanyariyên Rêkxistina Mafê Jinên Iraqî ye ewan ev vîdyoya belav kirîne û ewan rûnahî êxistê ser evê mijarê. Me li gel çalakvanan axift, li gel hejmareka zêde ya çalakvanên Iraqî me axift. Yek ji wan a jî yên ku me li gel axiftî Parlementera Bereya Iraqê Xatim Xatîn Ala Talebanî bû. Ku di nava çarçoveya hevpeymaniya 188 de kar dikin weke rêkxistinên civaka sivîl, ewan got dîvçûnê dikin tenê guneha kiçê ew bûye ku gotiye min divêt bixînim, min divêt berdewam li ser xwendinê, min nevêt şî kem, min nevêt şî bi kesekî bikem ku gelek ji min meztir e. Hindek nav jî hatine aşkirakirin ku pişkdarên serekî yên evê tawanê ne, mamê wê ye. Pismamekê wê ye, li gel birayekê wê ye. Navên wan jî hemî aşkira kirîne, lê em li vêrê navên wan nabêjîn. Li vêrê tenê tawan bo yekê dumahî nehatiye ku kiçek, zarokeka 15 salî hatiye kuştin. Piştî ku hatiye kuştin, leşê wê jî hatiye têkdan û têk birin. Lê piştî ku zivrîne mal, hîn dibînin çawa ahengêran dest pê diket, wênegirtin û sema jî hebûye. Vca zanyarî hene ev pismamê wê ye ku biryar bû Evê zarokê li wî mehr bikin, ew bi xwe jî di nava evê ahengêranê de ye û ew bi xwe jî reqs û semayê diketin. Em dê dîvçûna zêdetir bikin. Bêguman gel Wezareta Navxwe, gel polîsan, gel dibêjin ev bûyere li dewrûberên Bexda çêbûye. Li gel aliyên berpirsyarên Bexda, li gel çalakvanên parastina mafê jinan. Yek ji kêşeyên serekî ew e ka boçî tûmeta şerefê li ser vê kiçê hatiye dirustkirin ew e, Hemî çalakvan ser wê yekê hevdeng bûn. Dirust nîne, dûr e ji rastiyê. Çi xeletî û şaşî nekirîne ku ziyanê bigehîne navê eşîretê yan jî namîsa wê. Bi tenê ew tûmete dirust kiriye ji ber ku li gor yasayên sizayên Iraqî ewî kesî diparêzîtin ku li bin navê şerefê Kiçeka xwe, xişkeka xwe yan jî hevjîna xwe yan jî deyka xwe bikujîtin li bin navê şerefê. Ji ber wê yekê ye ev tumete bo hatiye dirustkirin da ku xwe ji sizay biparêzin. Heta nû kes kala bi fermî nehatîne tomarkirin. Lê ya ku dîvçûnê diket herî zêde aliyên parastina mafê jinan û zarokan û mafê mirovî ne.